Ji bo zanyariyên bêhtir niha me biçin Qamişlo li ser Skypeê berêz Şemdîn Nebî, berdevkê Xwecehiya Rojhelatê Qamişlo ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li gel me ye. Mamoste Şemdîn dema te baş be. Mamoste Şemdîn eger tu dengê min dibihîze, îro li Qamişlo çekdarên PYD'ê helmeteke girtina ciwanan encam dan, pêk anîn. Tu dikarî zanyariyan bidî me çend ciwan hatin girtin, li kîjan xalê, ser kîjan rêbendê? Belê. Mamoste Şemdîn. Ne cara yekem e, ne ya diduwa ye, ne ya sisiya ye ku karê hanekê derheqê va xortên Rojavayê Kurdistanê de dike û li hemî bajarê Kurdistana Sûriya ne bes li Qamişlo tenê. Ew ji roja ku ew biryar derxistiye her navêna demekê wê derkeve cihekî di wî cihî de çendeka bikirê û bibê. Îro bi taybet tiştekî xas bû di nîvê sûka Qamişlo de ew kesê ku dihatine girtin ew kesê xwendekar bûn ew kesê Camiî bûn ê ku diçûne zangoyê xwe li bajarê Hesekê û Enakê di sûka Qamişlo de hatine girtin. Ev ne cara yekê û ne ya diduwê û ne ya sisiyayê jî kê ku PYD'ê asayîşên pê ve girêdayî vî karê henekê di heqê va xorta de dikin. Ji xwe taybet xort bawer im kes nemaye ê ku di wextê eskeriyê de temam derketine ji derveyî bajarê Kurdistana Sûriyeyê ji ber vê eskeriya neçar ev eskeriya hay Ku bi zorê di heqê we de tê standin. Lê ew bêr nabin ku bêjin bera 7000 pêşmergê Rojavayê Kurdistanê hene derbas bibin di ber xaka xwe de bi hev bi birayê xwe re bi dostê xwe re karibin karekî pîroz bikin. Ew na nayê bîra we lê tê bîra we nakê xorta bi zorê bigirin, tê bîra we nakê xorta bixine bin astengayiyê û zordayiya xwe de. Belê mamoste Şemdîn niha te behs kir te got ew xwendekar bûn xwendekarê zankoyê bûn di dema çûn ezmûnê xwe pêşkêş bikin ji aliyê PYD'ê ve hatin girtin. Baş e li ser kîjan rêbendan hatin girtin? Li ser rêbendên ku ji dervî bajarê Qamişlo yan di hundirê bajêr de hatin girtin? Ne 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 ew ne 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 got diçûne zankoyên xwe, ew ne ke di bajarê Qamişlo de mane. Vê xwendekar tevî hatine tacîlkirin li gorî qanûnên wan nakê wan nakişêne eskeriya neçar lê ê ku metlûb bû di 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 nav wa de yê zankoyê jî kê digirtin yanî meqsed pê ne inu ser riyan ew girtine. Wexta berê xwe dabûne Zagorê di nîvê bajarê Qamişlo de îro ew digirtin, di şare'a belediyê de, di şare'a Sirxetê de jêr dibêjin, di şare'a Wehdê de. Ev di vê mentiqa ha de dikare di vê murabe'ê de ew digirtin. Yê xwendekar te dît mueccele dîrasîyen di muhtacîlê nedipirsîn, ew digirtin û dibirin û tiştê bi rastî xelkê ereb jî kê îro digirtin ne bes kurd. Belê mamoste. Eger zanyarî li ber destê te hebin, hejmara wan çend bûn? Ew xortê hatin girtin. Hejmarê nikare Derdora çi qasî bûn? Ehsaiyatê deqîq ji me nînin, em nikarin bêjin sehî ehsaiyata bi diqe bêjin em nane lê ser 10-12 xorta re îro hatine girtin. Belê mamoste Şemdîn PYD ev demek em dikarin bêjin girtina serkirdên partiyan bi taybetî endamên komîteyên navendî û yên mekteba siyasî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya rawestandiye û dest bi girtina endamên komîteyên herêmî û şaxî kirine. Tu vê yekê çawa dibîne? Xwendina te ji vê yekê re çi ye? Belê. Belê diyar e peywendiya me bi berêz Şemdîn Nebî berdevkê Xwecehiya Rojhelatê Qamişlo ya ENKS'ê hate birîn. Gelekî spas ji bo mamoste Şemdîn Nebî.